Hevdîtinên Donald Trump û Recep Tayyip Erdoğan li Enqereyê pêk hat. Çapemeniya Tirkiye ji lûtkeya NATOyê zêdetir cîda vê hevdîtinê. Li gor şîrovekerên siyasî ev bi du şêwazên sereke hate nîqaşkirin. Li gor hin pisporan Trump bi vî barê Îranê dar ser pişta Tirkiye. Li gor hinan jî Trump dixwaze têkiliyên Tirkiye û Amerîkayê pêşbixîne. Hevdîtina Trump û Erdoğan di rewşeka germ da pêk hat. Lê pispor radigihînin ku ev hevdîtin dibe ku di sahaya siyasetê de bi şiklekî din jî bimeşe. Amerika'nın bu anlamda nasıl bir önlem alır? Amerika di nav NATOyê de rolekê girîng digire û dixwaze li gel Tirkiye jî pêvendiya xurt bike. Di hevdîtina Trump û Erdoğan da jî em vîya dibînin. Lê ev bêberdel nîne. Biyamın Trump dixwaze ku li ser pişta Tirkiye hin meselên xwe li rojhilata navîn çareser bike. Ku armanca wî ew e ku di mesela Îranê da Tirkiye bikarbîne. Min di vê hevdîtina Trump û Erdoğan da ev dît. Himan tişt pêkanê ku li Sûriye jî pêk were. Ev geşedanên wê li ser Kurdan çawa bandor bike zêde zelal nîne. Şîrovekarê siyasî Menderes İnanç ev yek ji dengê Amerîka ra wiha diyar kir. Hêviyê Kurda serokkomar Trump jîne devleta Amerîkayê ye. Belki ona demek Kurd devleta Amerika ji xwe re dost dibînin. Dixwazin ki devleta Amerîkayê serokkomar Trump jî Kurda ra çareserîkê çê bike. Vêna artık bikeve merheleke nû de. Heta roja îro jî dostaniya Kurda devleta Amerîkayê te zerar nedîtiye. Elbet do dema Serok Trump hat Ankara'ya dip preskonferansa digel Recep Tayyip Erdoğan Serokê Tirkiye'de gelek wasfên Serokê Tirkiye'de bu hevpeymaniya NATO'ye û hem ji bo li hevkirina an ji têgihiştina navbeyna wî û Erdoğan de tiştê pir giring got. Civîna NATOyê îro roja çarşemê dawî dibe. Êdî çav li ser encamên ku di vê lûtkeyê de derketin pêşin. Ew ê çawa cîvîcî bibe, bandoreka çawa li ser dinyayê ve de tê merak kirin. Eyüp Demir, Dengê Amerika, Enkere.